M4 riya gelekî naskirî ya di destê çekdaran de ku riyek di navbera Heleb û Laziqiyê de ye. Riya M4 Heleb û Laziqiyê bi hev ve girê dide. Heleb li bakurê Sûriyê weke zanyarî, Laziqiyê jî li rojavayê Sûriyê. Dirêjiya riya M4 di navbera Heleb û Laziqiyê de çiqas e? 176 kîlometre ne. Beşek jî bêguman di bin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye ku Tirkiye ji wan çekdaran re gotiye edî wê rê bihêlin, jê bi dûr kevin, ew rê wê bikeve bin kontrola hikûmeta Sûriyê. Demeke dirêj e Sûriyê dixwaze ew rê bikeve bin kontrola wê. Li bajarokê Seraqib li başûrê rojhilatê Idlibê heta gundê Eyn El Hor li başûrê Cisir El Şixûr hûn dibînin ew rê dirêj dike. Dirêjiya wê jî yanî di navbera wan her du xalan de nêzikî 60 heta 70 kîlometrî ye. Yanî di navbera Eyn El Hor û Cisir El yan jî Cisir El Şixûr de di navbera wê de di nêzikî 60 heta 70 kîlometre heye. Lê di navbera Heleb û Laziqiyê de dirêjiya riya M4 176 kîlometre ne. Bajarên sereke li ser wê riyê di destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ne. Çi bajar in yên ku di destê çekdaran de ne? Erîha ye, Cisr el Şixûr e û Seraqib e. Evana hemû di bin destê çekdaran de ne, çekdarên opozisyona Sûriyê ne. Ji xwe hevdîtinên hikûmeta Sûriyê yên îstîxbaratî yan jî yên berevaniyê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de jî bêhtir ev niha li ser vê rê ye. Sûriyê çi dibe bira be dixwaze vê riya M4 ya di navbera Heleb û Laziqiyê de bixe bin kontrola xwe. Eger ji bo hikûmeta Sûriyê Ev riya M4 bê radestkirin nêzikî 25% ji parêzgeha Idlibê li başûrê Sûriyê yanî dikeve bin destê hikûmeta Sûriyê. Çiqas e nifûsa ew mentiqeya ku bikeve bin destê hikûmeta Sûriyê derdora 250,000 kes in yanî gelek mezin e. Idlib tenê ji bo bînim bîra we ev Idlib parêzgeha Idlibê di bin destê çekdarên Cebhet Nusra de ye. Yanî Cebhet Nusra jî hem ji aliyê Ewropa hem ji aliyê Neteweyên Yekbûyî hem jî ji aliyê Encûmena Asayîşa Navdewletî ve weke rêkxistineke terorîst e. Vê jî bînin bîra we. Yanî hemû alîkariyên Neteweyên Yekbûyî ku derbasî Sûriyê dibin di ku re derbas dibin? Di Idlibê re derbas dibin. Ew alîkariyên lojîstîk têne Tirkiyê, di Tirkiyê re jî bi rêya Idlibê derbasî nava Sûriyê dibin.